Dem baş temaşevanên hêja û delal. Min xwest ez nimûneyekê pêş we kim. Îro hevalekî min Elman temenê wî 77 sal e û ez îro ezimandim li ser qehwakê. Îro roja dua ji cejnê ye. Îca ev hevalê min Heinz gelekî gelekî qewetê dide min ku ez jê hîn bibim. Piştî emrê 77 salî nih xwe dielimîne zimanê erebî. Îca aniha em hevdûr ştexilî hinekî min got ez gelekî qewetê ji te digirim ji ber ku tu wisa bî emrî de û tu xwe hînî zimanê erebî dike zimanê herî zehmet. Ji min got ji şêstî de min xwe min dest min dest bi hînkirina zimanê îngilîzî jî kir û ji emrê şêstî û jor de ew xwe eliman îngilîzî û ê min niha temenê min ketî 44 a de ez bê o çû li min bihurî çû ez ê çilo bielimim îngilîzî û mereqa min ez bielimim îngilîzî bi rastî. Ev birayê min Heinz e ji nêzîkî gundê min e li vê derê. Merheba axî. Merhaba. Ahlan ve sahlan. Ana ismî Hans. Ma ismak? Ana kabîr cidan. Ana umrî saba ve sabûn sana. Ana armal. Ana hindî salasa atfal wa sita hafîd. Sita ehfad. Salasa hafîda salasa hafîd. Naam. Ana uhîb ana uhîb al safre. Ana kuntu arba arbaun baladin. Arbaun? Arbaun balad Länder. Ah ja, 40 Baladin. بلد. Ja, 40 Länder. Balad. بلد, ja. Beled. Ja. Ja. Ana ana amal ana wahid ana uhib darasa lura al arabia lura saab saab jidan. شكرا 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 لك اخي Okay. شكرا لك إلى عليك مع السلامة اتني بنفسك. اعتني بنفسك. شكرا شكرا جزيلا لك. يعني Jetzt hast du ein, ein kleines Video von mir, wo Ja. ich ein bisschen Arabisch spreche. Ja. يعني bala xwe bidine erebî diştexelî erê belkî erebiya wî newqasî perfect e lê dîsa diştexele û li ber xwe dide û bi rastî ez gelekî hêz û qewetê jê digirim û tişta ku ez mam ecê mayî ku ez piştî emrê şêstî ez elimîm zimanê îngilîzî. Îca xwelî serê me û halê me û papûkiya me em ser sihî dikevin em bê em çûn em tune bûn. Silav û rêz ji bo we teva xwişk û birayên hêja û delal. Xweda we teva pîroz bike û hêvîdarim ku hûn hemû hêz bigirin ji vî kalî û hûn jê hîn bibin. Bimînin di xweşiya Xwedê de. Bay bay.